Bînerên Ajansa Xanî deme hewa baş bîtin. Piraniya qutabiyan di nûke de mamostayên taybet digirin bi bihayekî giran da ku nimreka baş bi dest xwe bînin. Erê ev diyarde çend berbelav be di nava civakî de. Erê bo çi qutabî pene dane ber mamostayên taybet? Ev diyarde çend bo bazirganiyê vedigerîtin. Em di dîvçûna vî babetî keyn hîn jî digel me de bîner bin. Wekî tîcaretekê lê hatîn û ke. Min xwest sehbeteke gulê boyî mamostayê çû dersa xisûsiya day ma pisyaret bo gotîn. Pisyaret bo gotîn hema çûyê pê nacih bûy. Ê ma min fayê vî tiştî çi ye? Tenê pareyê pê ber dikin tîcaret e. Yê xelat dagî tîcaretek e zanî got çi min fayde da nabînim. Tenê pare ye. Ne de çît pareyê wer dikî dibîte mesela va pisyara bixîne hema va pisyara bixîne dê hên pa de çît pa nacih bît pa xilas hema pisyar bo gotin. Hema welê hatîn û hema bes pare ye. Xwedê ez xwe ne gel vê tiştî me ku xelk min Mustafa Gîz bû Meselen bo talibê xwe, bo eyalê xwe. Çikî hemî kesa pê çênabît ku meselen mamostayekî bigirin ku dersa bidetê pê şeş wereqeka û em mecbûr in jî bi xwedeke xwe me deyn kiriye, qer kiriye em mecbûr in em deyn. Erê wala tiştekî yanî gelekî bi zehmet e bo xelkî. Meselen hinek beşê hey pê çêdibît hineka jî pê çênabît. Lazim e yanî Rêgiriyê vî tiştî bikin ku ev tişte berbelav nebî. Pa piştî sala 2003 ev diyarde gelek berbelav bû. Bi rastî yanî wekî ededekî lê hat nav xelkî da û nav teleba da û nav malê wa da bû bargiraniyek. Ekîd jî tişt heger gelek zêde bû tişte bo terefê Hindê çît wekî bazirganiyekê lê bit. Me hemiya dersê xisûsî heqîqet me bi xwe jî wekî mamosta min dersê dayn. Bes bi rastî bi rêjeka kêm. Ev vê du mohîkê ve hîn zanin senter hatine vekirin û û qutabî pitir penayê dibene dersê xisûsî. Vê gavê geleka min şeye. Vê gavê mamosta jî dizanin ew mamostayê nûke me dibînin. Danpêdanê bi hindê dikin ku Ew qutabiyê xwe bi xwe werdigirin dersa xisûsî denê. Her ew qutabiyê ku ew projê spêdê dersê denê li medresê bi şevê li mala wî jî dersê detê an li senterî dersê detê. Ev diyarde geleka xelet e bo çûna min. Lazim e hikmet dewrê xwe bînît. An nûke eva vê gavê tête kirin bi reya min bazirganî ye. Eger bazirganî nebît hind berbelav nedibû. Wekî çawa bêjîn nûjdara ku Barabtir xelk gazinda diket bêjîtin bazirganî ye, ev e jî bazirganî ye.